تماشاوانên hêjam her li Rojavayê Kurdistanê dimînin ev rewşa dilgiran ya vayrosa korona bûye metirsî li Rojavayê Kurdistanê em dê li gel Rojîn Ehmed Cigira hevserokatiya Desteya Tenduristî ya Herêma Cizîrê bigirin desta. Dem baş Birêz Rojîn Ehmed. Birêz Rojîn niha dilgiraniyekî mezin bi rastî di raya giştiya Kurdistanê de heye ku Rewşa vayrosa korona hatiya astekî metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê. Weke Desteya Tenduristiyê gelo yani asta zanînê ya pabendbûnê bi vayrosa korona re hûn çawa dinirxînin ji we werbigirin Birêz Rojîn ferm. Dem baş ji bo we jî û hemû tevheşanê Kurdistan 24 jî. Rojavayê Kurdistanê bi rewşek normal de heta niha bi vê nexweşiyê re tê meşandin. Rihmê derfet û imkanê gelekî kêm jî rewşa Rojavayê Kurdistanê ku ser 10 sala tê re derbas bûyî ew qas şer û dorpêçkirina ser Rojavayê Kurdistanê jî dîsanê hemberî vê nexweşiyê gorî derfet û imkanî heyî heta weke niha jî dikarê xwe ser piya bigire. Lê derfetê me heyî gelekî kêm in pêwistiya me gelek bi müselzematê tenduristî hene. Ji ber kesî ti saziyê netewî heta weke niha destek nedaye ew alîkarî nedaye derbê girtina deriyê Tilkoşer ew jî sedemek serekeya ku inu alîkarî bi Rojavayê Kurdistanê re nayê kirin heta weke niha. Birêz Rojîn niha gelekî babetekî balkêş e babetekî nexweş e çawa dezgeha tenduristiya cîhanî destê alîkariyê nagihîne yani herêmeke ku bi milyonan insan tê de dijin rê vebiriyekî xwe heye boçi ew peywendî nedûî astê de ne ku desteya tenduristiya cîhanî rêxistina tenduristiya cîhanî bi erkê xwe jî narabe gelo rêvebiriya xwe ser di vê babetê de peywendiyên navneteweyî pêk têne weke desteya tenduristiyê her wiha li gel hêzên hevpeymanan jî ji bo ku alîkariyekî navneteweyî bikaribe bigihe Rojavayê Kurdistanê. Hewldanê desteya tenduristî di wê mijarê de gelek hene. Gelek soz hatine dayîn hem ji em bêjin ji gelek saziyê tenduristiyê cîhanê nava de jî siha alemî jî nava de yani bi weke fermiyet heta weke niha tiştek bike desteya tenduristî em bêjin Herêma Cezîrê hê negihîştiye bes soz hene û demek nêzik de gelek hinek alîkarî derbas bibe. Birêz Rojîn her wiha rexneyek li ser birê vebirina rewşa asta zanistiya xelkê heye tê gotin ku desteya tenduristiyê jî her wiha rêvebiriya xwe ser nikarî bûye zanistê di nav civatê de belav bike ku pabendbûn li hemberî vayrosa korona de astek baştir de be li Rojavayê Kurdistanê ji bo ku xelk demekî gelekî zêde pabendî rênimaya nebû hûn bi çi vegirê din Birêz Rojîn Ehmed? Sedema wê ne wa ji ber desteya tenduristî komîtê tenduristî gelekî hewldan gelek hişyarî di nav milet da diriya broşûrata ra diriya komkirinê ra destpêka vê nexweşiyê dema belav bû li cîhanê hemû gelek tişt û hewldan dan bes sedema wê nepêkanîna wê bi rastî sêtir ser welatiya dimîne xemsariya ku welatî digirin dest bêmesuliyeta ku nêzîkî vê nexweşiyê dibin ne hewldanê wan ne destekdayîna wa ji biryarê desteya tenduristî re û masa krîzê re di vê rewşa zehmet kom tê re derbas dibin. Sedema wê ew e. Ez numuneyekê bidime we Birêz Rojîn Ehmed niha li gor agahdariyên ku me bixwe wergirtî ji Rojavayê Kurdistanê gelek kesên ku yani karmendên rêvebiriya xwe serin asayîşin bixwe pabendî rênimayan nebûne yani weke desteya tenduristî ne erkê wê ye ku yekem kesê ku pabendî vê yekê bibin ew kesên ku girêdanbûna wa bi rêvebiriya xwe ser re heye hûn çawa dinirxînin vê rewşê? Destpêkê ji derfet û imkanê kêm bû yani her kesê nikarî bêjin wesaîlê wîqayê wa kar bênin derbê berî sê roja desteya tenduristî biryarek hinekî em bêjin hinekî hişik jî bû dastandin hemberî kesê ku va tişta pêk nayînin kesê serdanên hevendê tenduristî dikin an îyadê textora dikin an cihê teyb dem kar nayînin
بله مخابن پیوندیامه لگل بله فرمو برز روژین ام گهداری آود اف بريارة كوستاندي جبر ملط اف برياري هاي بيكناني هناكي زحمتي هبون جدر جبونا ويجي دستيا تندرسي بريارنا هناكي هش كرنا دست كسي كو سردانا بندي تندرسين تكن خوش خانانا مستوصفات عيادات اختورانا جركا باسلوبكي ام بيجن بري و بيكا هش وري بيك اني ني سر سكناندن جمله دستيا تندرسي وايدي وري سر سكناندن كسي كنا غوري بيفاني تندرسي من دراسي فاسازيا ايدينا ما دبن ابو سيروج بلكي تشتكتيه فعاليتي دا وسرتي سكناندن برز روژین هر وها بابتك دن او بوكم اف آلافين پابند بوني اي دستي يكم يعني وكي ماسك وكي لابكان يعني دسبي كده ببخايكي جران دهات نفروتن وكي دستيات هندرسين ها شاف ديريا و لسر بازار زيادة تركو بكاربي ب بخايك باش نورمال يعني جي ارزم بكبي دستي حوالاتيان ده بگو پابند بون جي استاوي زيادة تر ببه هون شواد بينن وي بابتين دسبي كده سدما وينا او دور بيشكرنا هاتيك رنداتن اف امبيجن تجار سوكي كسن تايبات كارن تايبات دكن اف دوي تايبات كار اني شورا جوي مليفا دستيا تندرسي قوميتي خوي شوباندني درخستن جمله دستيا تندرسي و سرتي سكناندن وكسن نهاتن جزاكرينجي وسدميدا وكي تركيجي دستيا تندرسي بخوب خود دخوازين هواتشتا پیدا دکی در ولاتیا بلا بکی. گلکی سپاس بو روژین احمد جگرا هف سروکاتیا دستیات تندرستی هرم الجزیره یا روجاوای کورسانی گوش دیری که اون لگل من بود.